Li ser vê mijarê jî birêz Îbrahîm Koçlo siyasetmedarê Kurd mêvanê min e. Birêz Îbrahîm dema te baş be. Tirkiye çima naxwaze Swêd û Finlanda tevlî NATO'yê bibe? Çima herdem astengiyan dirust dike? Sedem çi ne gelo? Dem baş. Dem baş. Sedama vê ew e ku Tirkiye bi xwe zaten sedamê vê diyar kiriye. Yanî beriya ku civînê bi Fînlandiya re û bi Swêdê re civîn çêbikin û paşê rêkeftinekê çêkin, peymanê çêkin. Di vê peymanê de gelek vekirî daxwazê xwe pêşkêş kirine. Yanî dibêje ku hûn piştgiriya PKK dikine, divê ku hûn piştgiriya PKK nekin. Di rastiyê de ew e ku Tirkiye dema ku ji Swêdê re dibêje ku hûn piştgiriya terorê yanî terora FETÖ'ye û terora PKK dikin ya jî rêxistinê din ên Tirkiyê dikin, asil ji bo Ewropayê jî dibêje. Yanî Tirkiye dixwaze ku bi riya Swêdê, bi riya Fînlandiyê eynî wextê li welatê din ê Ewropayê ku Îdia wan ew e ku rêxistinan yanî PK dewletên Ewropayê taybetî jî endamên Yekîtiya Ewropayê piştgiriya PKK û Fethullahê yanî rêxistina FETÖ'yê dikine. Dixwazin ku bi hev re vê meselê bikin meselekî siyasî. Ji bona vê yekê hûn dizane rêkeftinek li navbera wan de peymanek çêbû. Gor vê peymanê heta niha Swêdê digot ku em û Tirkiye hevkirinî bawer dikim pirsgirêka Fînlandiya Tirkiyê kemtir e. Baş e, birêz Îbrahîm pirsek min di vê derbarê de bû. Baş e. Te behsa daxwaz û şert û mercên Tirkiyê kirin. Tenê piştevanîkirina Swêd û Finlanda ji ji PKK û rêxistinên ku Tirkiye bi nav dike terorî yan tiştên dî hene yan kînên kevin hene yan şert û em bêjin hevkêşeke dî heye. Hayır yani gelek vekiriye ji bo ku ji Fînlandiya ji Swêdê daxwaz dike ku ji PKK re ji rêxistina FETÖ'yê re alîkariyê neke. Yani wekî din navbera Tirkiye û Swêdê de pirsgirêk problem tune ye. Dem dem problem pirsgirêk derketine yani meselê Kurda de tu zanî pirsgirêk navbera wan de derketiye. Feqet ew pirsgirêka nebûye sedem ya jî nabe sedem ku ew li pêşî û pêşiyê li vekê bigirin. Endametiya wan a NATO'ye bigirin. Niha Tirkiye xwediyê derfeteka wan heye û tu zane ku di NATO'ye de ji bo ku biryar bê girtin yekdengî pêwîst e. Yani divê ku her kesik deng bide. Swêdê destpêkê de Swêdê Fînlandiyê Bi xwe gotin ku em hemû daxwazê Tirkiyeyê re amade ne ku daxwazê wan pêk bînin. Heta ji bona vê yekê Swêdê û tu zanin ku Lê pêk neanîn birêz Îbrahîm. Lê lê nehatin pêk anîn. Ew tişta ku Swêd û Finlanda gotine û li ser rêkeftinê îmze kirine bi berovajî wê yekê derketin. Belê yanî mesela Tirkiye dema got ku dema ji wan daxwaz kir ku Ew kesê ku li ser navê weke PKK ya jî endamê PKK ne ya jî alîgirê PKK ne li Swêdê ne ya li Fînlandiya ne ya jî FETÖ'yê divê ku destpêkê de Fînlandiya û Swêdê bi xwe bigota ku hiqûqa navnetewî, hiqûqa wan a hundir ya Swêdî ya Fînlandî bi xwe dest nade ku ew kesê penaber in. Mesela bûne wek penaber pasaporta dayînê heta qismekî wana bawer dikim ku hemwelatiyê wa welatan hene. Yanî derfeta wan îmkana wan tune ku bidin. Lê destpêkê de atmosferekî dîmenekî wisa çêbû ku Fînlandiya û Swêd amade ye ku ji wan va kesana wek bikin yanî bidin Tirkiye. Heta tu karî bêjî ku di navbera muhafazakaran yanî moderata sosyal demokrata, hikûmeta sosyal demokrata de di vê meseleyê de munaqeşeyekî pir zêde derbas bû. Ji bo ku ji bo ku tu wekê digot ki moderata yanî muhafazakara digot ku sosyal demokrat li hemberî terorê, li hemberî terora PKK ya jî rêxistinê terorîst Helwestê nîşan nade. Em wek rêxistinên ya wek hikûmeta muhafazakar amade ne ku li hemberî terorê helwestekî xurt nîşan bidin. Baş e birêz Îbrahîm baş e. Qanûnekî nû derxistin. Belê ev hev ev helwêsta Tirkiye me helwêsta Tirkiye û şert û mercên wê me baş behs kirin. Eger ser Swêd û Finlanda em behs bikin biaxivin. Çima ew her du welat pabendî bi van şert û mercan nabin? Daxwazên wan çi ne? Daxwaz û şert û mercên wan ji Tirkiyeyê çi ne heta ku ev rêkeftin biçe serî û tevlî tevlî NATOyê bibin? Hayır, daxwaz û mercên wan li ser Tirkiyeyê nabin. Çünkü ji Tirkiyeyê tiştekî daxwaz dikin tune ye. Yanî meselan bênî ku tu caran negotine kî îşte efendim divê ku hûn jî hebûna Kurda qebûl bikin, mafê Kurda qebûl bikin. Bes evna daxwazeke wan heye, yek daxwazek heye ku divê ku Tirkiye îzin, îcaze bide, erê bike ku Fînlandiya û Swêd bibe endamê wan. Ji bo vê daxwazeke Swêdê, Fînlandiya ji Tirkiyê tune ye. Derfet îro, îmkan, derfet di destê Tirkiyê de ye. Ji bo ku Tirkiye endamê NATO'yê ye, eger endamê NATO'yê be, weke eger nebêje erê Fînlandiya û Swêd nikare bikeve weke NATO'yê, bibe endamê NATO'yê. Hûn tu zanine ku Vedî ji nûçeya xwe de diyar kir, Sekreterê Giştî yê NATO'yê wî jî diyar kiriye ku divê ku Tirkiye îzin bide vî îşî, yan îcaze bide vî îşî. Divê ku Tirkiye ji bo Fînlandiya û Swêdê bibêje ku hûn Baş e. Birêz Îbrahîm bi kurtî belê bi kurtî ji kerema xwe bi kurtî ji kerema xwe çi tê pêşbînî kirin? Ev her du welat wê tevlî bibin yan na? Di wê demê de karvedana Tirkiyê wê çi be? Bi kurtî ji kerema xwe. Pirsgirêk hene ama kanata min ew e ku di nav pêvajoyê de Welatê din jî îhtîmala mezin ku dewletên din ên NATO'yê jî ji bo mesele pirs çareser bibe bi Tirkiyeyê bikin danistandin bikin. Tu zanî Tirkiye zaten daxwaza wan û wek hebû. Tu zanî ser Tirkiye ambargoya çekan hebû. Yani divê ku wa çekana çek bidin Tirkiye. Gerçi Tirkiye xuye ku niha pir zêde hewcedariya wan bi çekê Swêdê tune ye çimkî ji bo xwe zaten çekê xwe çêkirine. Gelek şertê din hene. Eger di wa pirsgirêkana de çimkî problema mezin îro di navbera Swêde û Tirkiye de ew e ku ew kesê penaber in, ew kesê ku endamên FETÖ û PKK ne penaber in, hemwelatiyê wan in û qanûna wan ya jî di Dadgeha Bilind ya Swêdê Gelek spas. îcaze nade ku wana teslîmî Tirkiyê bikin. Problema mezin ew e. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd İbrahim Koçlo ji Amedê yê Bakurê Kurdistanê tu mêvanî bû. Gelek spas li ser beşdarbûna te. Spas.